felsefeya Kant'e romana Xwedayê kategorik. Immanuel Kant aklê mirovî wekî navenda ronahîdariyê nirxandiye û li wir bicih kiriye. Bi vê dîtina xwe re bûye sebebê hilweşandina kevneşopiya Platon û Aristoteles a 2000 salan. Wekî tê zanîn, dînê Xristiyanî û Musulmanî xwedî li romana Xwedê a felsefeyî ku cara ewilî Platon û Aristoteles pêşkeş kiribûn derketine û bi vî hawî xwestine ku felsefeyê deforme bikin. Arman jî ew bûye ku dixwestin felsefe bila di destê dîn de be û dema pêdivî pê hebe wekî alavekê were bikaranîn. Romana Xwedê a ku Platon û Aristoteles raber kiribûn ne romanekê Xwedayê afirînêr bû, wekî hêzekî xwezayî yan sebebekê pêşîn bû ku dê biketa şûna Xwedayên mîtolojîk. Ev pêşdîtin mîna Spartakek romanî hatibû hilberandin. Dêra Xristiyaniyê wê têgeha Xwedê a ku di metnên Platon û Aristoteles de hatibûn nîşandan bikar anî û got ku mebesta wan destnîşankirina Xwedayê pîroz ê afirînêr e ku di dînê Xristiyaniyê de hatiye nasandin. Û bi vê yekê jî metnên xwe yên dînî mîna delîlên felsefeyî û zanistî raber kirin. Piştî vê yekê hewla felsefeyê a ku dixwest ji ehlak û dilpakiyê re bingehekî felsefeyî peyda bike, veguheriya lêgerîna peydakirina bingehekê nû a ji bo dînê serdema navîn. Helbet ev yek jî bûye sebebê têgihiştinekê nû a dînê ku li gor vê têgihiştinê mirov bi fermana Xwedê dibû mirovên ehlakdar û dilpak. Li gor nêrîna Kant ev ne ehlakekê xwebexş yan dilxwazbû û bingeh û Spartaka vê ehlakê bi tenê tirs û xov bû. Bêguman ev yek jî dibû sebebê ehlakekê qelb û rûpoşa mirovên sextekar. Di dewsa vê yekê de Kant hewl da ku di dewsa dayîna Xwedê de bikare bi ji eqlê mirovî re fonksiyonekî zehnî peyda bike ku xwe dispêre matematîka di zêna mirovî de. Ji ber vê yekê jî got ku romana Xwedê bi awayekî kategorîk û mîna pêkarekî zehnî di zêna mirovî de heye. Wate zêna mirovî bi awayekî sîstematîk romanan hildibirîne û girêdayî wê sîstemê xwe dispêre tekîliya sebeb encamê û romana Xwedê xwe bi xwe hildibirîne. Nexwe ne ji ber ku Xwedê bi rastî jî heye. Lewra Kant herdem gotiye ku meriv nikare hebûniya an tunebûna Xwedê bipeyitîne û hewl daye xwe ku bikare bi vê yekê bi pêşniyarên matematîkî jî bipeyitîne. Bi vî hawî jî xwestiye ku ji bo erdemdarî û ehlakdariya mirovî bingehekê zanistî û felsefeyî pêk bîne. Meriv dikare bibêje ku ev hewla Kant yek ji wan sebebê hebûna felsefeyê û armanca wê a herî mezin e ku ji berhema Platon a dewletê ve dest pê kiriye.